Weysî Îş yekî me hevalekî me Xelîl ye Seyda selamê Seyda ji bo Seyda hena. Gotin Seyda mesela di Xelîle de ev qa tazîye evî çê kirin û weke tu bê bi ezbetî kirin. Ma qey ev wênayê ne îsraf a ne guneh a. Dibêjî tu derheqê vê de Seyda çi dibêjî? Ya wana ev cihê tazîya golo xusûsî cihekî hazir dikin bi rastî Ji xwe ne li gorî îslamê ye. Yanî îslam nabêjê bila xwediyê taziyê bila li deverekê bisekinin a li hêviya mêvana bin ku mêvan werin. Ev ji xwe tersî îslamê ye. Taziya min çêbû? De ez û cîranê xwe kengî stû hevdû de hatin leqa hevdû hatin cîranê min ê bila taziya min bixwênê Tazî mana ku ber dilê wî de herê, sebrê û xweşiyê sebra wî bênê û teseliyê bidê de û dilê wî rehet kê. Kî li ku dê çi wextî leqayê hevdu hatin, firseta wiha bê der û cîran ê nêzîk herin, bê Xwedê Teala xêra te mezin bikê, Xwedê Teala sebreke cemîl bidê te û Xwedê Teala miriyê te efû bikê, Xwedê Teala rehma xwe lê bikê, dilê wî xweş bikê. Ev bû taziya. Lê got bê xusûsî em ê li malekê rûnin, em ê li hêviya mêvana bin, bila mêvan de qene werin. Na. Bila xwediyê taziyê herê ser îş û karê xwe, ew jî îş û karê xwe dil kûdê leqayê hevdu hatin, kengî siwa hevdu de hatin, bê cîran, Xwedê rehma xwe lê kê, serê te sax bê û Xwedê Teala sebrê bidê te û Xwedê Teala rehmê li miriyê xwe bikê, li miriyê te bikê. Ew ha. Ev çêkirina taziya Ji xwe ne bi hawayê ku îslam dibêje. Haydî vêya ku halê hazir li Xelîlayê her ezbetekê wilo ser navê xwe cihek camiyek dibê wela camiya Bûdaxkî ya, camiya Sînkî ya, a Mehmeroşkî ya, ya Şêlîlkî ya, a Bûdaxkî ya, a Silankî ya ji xwe ev ya êdî yekcar xelet a. Ji xwe ev ya yekcar tê nayê. Ya bila nebe camiya Bûdaxkî ya. Ev xelet e ya. Bila bêjin heft camî di Xelîla de hene. Gundê Xelîla heft camî tê de hene. Û gundî mezin e maşallah. Îhtîyac pê heye. Tamam. Gundekî dûvdirêj e. Ê serê gund û binê gund navbera wa sê kîlometre ye. Ê Malê ku li serê gund in nikan wene ê binê gund. Ku camî di nîvê Xelîla camiya kevn a mezin di nîvê Xelîla de jiya dîsa ku ji serê gund û binê gund wenê de ji wan re dûr e. Ha ji bo ku em va camiya nas bikin heq e ku bêjin camiya li taxa Bûdaxkî ya. Camiya ku li tara Sînkî ya ya. Kêjan camiyê? Bê were ber camiya li wê de li hêviya te ma. Ê li kêjan camiyê? Camiya li tara Sînkî ya. Bila wilo bêjê. Camiya li tara Aslankî ya. Tara Bûdaxkî ya. Tara Mehmeroşkî ya. A bila wilo bêjê. Lê ku bê camiya Aslankî ya, a Bûdaxkî ya, a Sînkî ya ev xel weke dî dî bê berberî. Naxwe ev camiya we ya. Êdî got ev tazî jî çêbûna. Êdî got dibê taziya Bûdaxkî ya, Aslankî ya, Mehmeroşkî ya ev jî tiştekî xelet a. Lê belê xwezî wiha nebane lê wilo çêbûya weke xwezî ev û tiştê weke vê bana yanî ji binê kontrolê derketiya ma ev tazîbûna ku di nav me de ya ev rûtbûna ku di nav me de ya keçê me kurê me dawet û reqs û govend û dawetê wa nîşaniyê wa şîraniyê wa ma Ji xwe avana qiyafetê wa, reqsa wa, dawetê wa tiştek ne li gorî îslamê ya. Ji xwe avana weke lehî rabê û hemûka li ber xwe bibe bêserûbinî, ji binê kontrolê derketiya. Weke erebeke ku di kaşekî de frênê wê biteqê û bavêjê bêserûbinî. Ka tê ji tazîbûn û rûtbûna va qîzê xama, va qîzê mezin, ku va şalê tengik, va tayta li xwe dikin, yaw Yanî rûp û rût derkeve derve ancax xulqasî şehwetê tehrîk bike. Sikakê me, nava gund, hemû dever bûne ji ba cilê xeyrê îslamî Xwedê Teala me ji vana me muhafaza bike. Amîn.